Slavnî tije hezkirin û hêvî ji tevahiya dayikê xwe re dişînin. Diz dubare em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Bêguman hêvîdar dikin kêliyên xweş û geş jî bi hev re biqedînin. Xeleka me ya vê hefteyanê jî li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye. Em li gel dayikekê ne jî. Em nas bikin keça kê ji kû derê her wiha çi di jiyana xwe jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Sax bin. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş in hemdullah sax bin baş. Xwedê a berê kar pir bû. Yadê ka dest pê ke ez te nas bikim navê te çi ye? Eyşê. Îca ji min bêj tu ji kû derê ye û te çi kar kir û jiyana te çawa bû? Xwedê mala bavê min Hesekê hîn Hesekê ne. Belê. Û min ê min mir gund mêr kir gunda. Belê. Em li kevra bûn gund. Min mêr kir û em çûn gundê din em sê çar gunda geriyan. Ne li yekî tenê. Pezê me hebû, kulek hebû, çêrek hebû. Me xwedî dikir û zarokê xwe jî me xwedî dikir, me kulek jî xwedî dikirin. Te tensîq çawa di nav wan çê dikir? Hê? Te çawa dinesiqand nav zarokê xwe û kuleka û tu xwedî bikir? Ey ma çawa? Tewqîta te? Xwedê me zarokê xwe ji ê niha çêtir me xwedî dikirin. Belê. Me ne şîrê firingî dida, me ne tiştek dida wan, me wan xwedî kir wek golika bû. Belê. Xwedê. Hezkirina te çi Wê çaxê ne hifad hebû ne tiştek feqîr em hev çi halî wan xwedî kir. Belê. Em li çola bûn, em diçûn pûş, em diçûn qirşa. Belê. Û ma xwedî kir me hem çawa bikin hew ev bû halê me. Belê çaxa hanê hûn diçûn kî derê meselen pûş? Kîjan gundî? Pûş erdê me bû, erdê me bû. Belê. Her kê me erdê xwe me dida hev. Belê. Pûşê me bû. Me dida hev pez pir bû. Me daha ji bo kayê. Erê walla. Û niha te pezê xwe çawa xwedî dikir? Xwedê me pez. Te ekîd ji wan. Xwedî em pê şeş heb tevhev bûn jintiyê hev. Belê. Em gelek tevhev bûn ne ez tenê bûm. Hûn giş di malekê de. Em giş di malekê de bûn wê çaxê. Maşallah we çawa hev di tehemul dikir? Em giş di malekê ji adê zarokê me pir bûn ji herkên bûn halê xwe. Belê. Em ca jev veqetiyan. Belê. Ê me em hatin em çûn Til Temir. Belê. Û ê me hinek wiha zarokê me hîn li gund in. Hîn li kevra in malê me. Belê. Em wiha bûn giş em tev hebûn berê. Niha hezkirina te çiqasî ji kule kar heye xwedîkirina heywana? Xwedê me dikir heywan. Belê. Ji ana nema sebra me lê tê. Hew me terk kir nema. Ji zû di me terk kir. Tu çawa sibeha radibû tu zû radibû Em sibeha radibûn ew şeveqê em radibûn. Ça em ranedibûn. Belê. Me bin wan paqij dikir, me rêj dikirin, me çîk dikirin. Ma çawa? Û zarok hebûn û kar jî hebû. Belê. Niha em bêjin karê ku we dikir ji xeynî wê we çi karî dikir? Ji xeynî karê mal. Me karê pûş û ev. Karê mal me dikir hew. Wela wekî di me karê çolî yanî ê xelkê me nedikir. Ê me bû. Ê xwe bi xwe we dikir. Ê xwe ê xwe bi xwe me dikir ji xwe re. Belê. Erê wela. Niha em bêjin tetrîz, terzî, dirûtin. Tetrîz ê min dikir min dirûn dikir xeyatî. Te dirûtin jî kiriye? Min bi qîzanî dikir. Keçik wadê keçik bûm ha. Belê. Min dikir wê çayê me dirûn me tentene çê dikir evê desta. Belê. Me neqiş çê dikirin. Berê min çê dikir ê min. Wadê de keçik bûm ha. Piştî min piştî min zewicî pê min carna yek heba çê dikir ne gelekî. Belê. Niha bêjin te çi çê dikir bi destê xwe? Te çi didirût? Te kiras û ev dirût? Te kiras, xeftan, giş siriyê zaroka ê medresa. Min şevê 50 medre berdil didirûtin. Maşallah. Erê welleh. Badê keçik bûm ez xeyat bûm wê çaxê. Belê. Ya de çima dema tu zewicî te ji dev xeyatiya xwe Xwedê ez zewicî min de jê berda. Maşa dê çem. Derfetê te tune bûn tu. Em hatin mala me jî kuflet eyalê wan pir bû, kulek hebûn, ava te'el bû, gund bû. Min li gunda mêr kir. Belê rast. He, el beled bû min li gund mêr kir. Ê niha meselen tu carna ji xwe re nabêjî xwestka min ev kar bikira, xwestka min xeyatiya xwe dîs. Wek berê ê me em ça em naxwazin. Belê. Ê kama wek berê vedigere çûn. Dîsa jî em karin vegerînin. Xelas. Bes xweşbûyînek wê hebû newlo. Ana dema mêvanê te dihatin. Em li Hesekê bûn xweş bû em beled bûn. Belê. Erê welle. Zibûnê te dihatin te çawa dikir? Zibûnê me. Kêfxweş bûn giş rûdniştin. Zibûnê me dihatin rûdniştin me xiçekê wan li wan digirtin me didirût. Belê. Xweş bû. Erê welle. Herî bêtir we qala çi dikir wextê hûn rûdniştin? Xwe me qala me qala çi bikir? Me qala berê dikir. Qala dirûtinê û kar bû pir bû. Belê. Erê welle. Wekî din di aliyê tetrîzê û ev de te herî bêtir çi çê dikir? Xwedê me çê dikir me xeya. Bi elîfa wan jî ekî. Bi elîf elîf erê bi elîfê tentene zade me çê dikir. Ê bi elîfa. Te çawa çê dikir? Te çi modêl çê dikir? Bi desta were me çê dikir. Wekî rusim bû hema ewlo. Belê. Me çê dikir. Û piştî tu zewicî jiyana te çawa bû? Niha berî tu bizewicî te kar dikir. Te dirûtin kir û Erê berê ew ça bi qîzanî min dikir. Erê piştî tu zewicî heta te Xwedê piştî em zewicîn û pê me nema ew karê berê me nema kir. Ew xeyatî meyatî me nema kir. Îca pez hebûn û mal hebû kulek bûn em jîntî em. Nanê te nûrê jî lê nedixist? Me nan lê dixist. Berê çawa me dew dikila dew. Wa te dew jî kilayê. E e. Me dikila. Nanê xwe îca lê dixist. Xwedê me nan lê me teşta kevîrê xwe êvarî dikir û me sibê zû şeveqê me radibû lê dixist li tenûrê. Tu jintiyê Jintiyê me wan dikir hinika hinik min dikir hewlo bû. Belê. Û dew çawa dikila? Dew meşka me dikira, meşk. Niha çiqasî te'ba wê hebû? Ça te'ba yê tune bû, ji ana giş bûyî rehetî. Belê. Niha ekî te rûnê erebî jî çêdikir ji wan wê jî. Û rûn me giş dixwar. Me te wê çaxê firotin tune bû. Belê. We ji xwe çêdikir ji bo hûn bixwin. Eh me giş dixwar. Û penêrê xwe te çawa çêdikir? Û me penêr çêdikir. Belê. Me ta me digvaşt û me xwê dikir û me dikeland û me hiltanî. Hiltanî zivistanî. Ez bi xwe nizanim penêr çêkim. Ez dixwazim ji te bielmim. Ana. Tê çawa em bielmin? Awa hawa pênc qetremîzê xelka te em nih kelandin awan. Belê. Te çawa wan çêkir? Çawa? Yanî zanim dermanê wê jî heye ne wilo? Dermanê penîr wadeyê şîr. Wextê şîr be erê erê wextê şîr derman me piçikek derman davêtê heya dibû bi xwe qalib. Belê. Digirt û ja me dikir parzûna. Be. Parzûna me dikiriyê me giş digvaşt û ja me dikir me hûr dikir û me xwê dikir. Belê. Eh, me hiltanî. Îca niha ez pirsekê bikim. Tu ya bo we jiyana xwe çawa bi hev re qedand? Min wî galo. Eh. Wala me bi hev re qedand. Hama xweş bû ne xweş bû me hilanî. Me carna şer dikir. Hev kir ya mervê te bû. Xwedê ne ne tiştekî min bû. Ew li gunda bû el beled bû. Belê. We çawa hevdû dî? Û me hevdû nedî, me ne ji hev hez kir. Welleh hema wilo çêbû fewren. Belê. Ê piştî wê niha tu kêfxweş bû yanî jiyana te xweş bû. Xweş bû wela xwe wadê Wextê ke çi dibi çawa yû piştî dizewici mesûliyet û ev dikeve distê me re di. Helbet wadê me re ka çi bi xweş bû helbet cibarî teb'en. Piştî me mêr kir û pê nema xweş bû. Belê. Wî niha em bêjin tu ji wî tu ji Tiltemir bû ne wilo tu li Tiltemir zewicî ya li gundekî. Na na em li gund û Tiltemir an em hatin Tiltemir. Belê. Piştî zarokê me giş. Dirbêsiyê ye. Yanî maşallah te bajar bajar geriya ye. Ana vayê ev 11 sal do hema di şer û vir de min dirbêsiyê ne. Belê. He. Erê walla. Belê. Wekî din jiyana te çawa bû? Li vê dera li dirbêsiyê çawa ye? Tu cîranê xwe dema hûn. Li vê de dirbêsiyê xweş. Xweş e. Ya dê niha ez pirsekê bikim. Hesekê xweş ya dirbêsiyê? Hesekê berê ana Hesekê ne xweş bûye. Belê. Ana mala bavê. Wa mala bavê min xwe hê min lê ne mala bavê min lê ne. Belê. Hîna lê ne. Belê. Birê min textor wey. Belê. Wekî din tu dixwazî ji me behsa çi bikî dema berê ya dê de wextê hûn rûdiniştin niha dayikê we tim şîret ji we dikirin ne wilo? Erê şîret me dikirin. E û şîret nî çawa li we dikirin? Digo yanî baş bin yanî ne wek heşî te cîrê ana ne wekê berê ne. Belê niha çawa Berê tiştek tune bû. Hez dikin derkevin tim hez dema berê herî bêtir bi kar girêdayî bûn. Em bi kar ve bûn. Belê xwendin jî kêm bû xwendin jî kêm bû erê welle. Belê ama piştî wê niha em dibînin çawa keç hinek henin kar dikin hinek jî henin dixwînin Hinek hene do giş ana jî wext rûyî wey. Belê. Ana jî wek berê yê. Ana ji xwe tev hinek dixwînin hinek feqîra ê feqîr belkî hinek naxwînin. Belê. Me re nizane. Belê. Xwedê me ana zara qîza min am da Tirkî sala siya camia dixwend. Belê. A min din bakalorya bû ew jî me wê da. Belê. Ev ya tenê nexwend vê ya nexwend. Ew jî ji bo te. Ev na vê ya heft sal ewlî neştexilî. Belê. Nediştexilî. Îja vê tarê ştexilî nema wê çaxê medrese qebûl nedikir ne wek niha bû. Belê. Wê çaxanê zehmetî jî hebûn. Wê çaxanê zehmet bû. Eh, medrese lazim di nîzamî biçûaya. Belê. Medresek jî nîzamî bûn. Belê. Niha ez bêjim tiştê ku te bi xwe te di heyata xwe dikir, te di jiyana xwe dikir, te çi ji ew tiştana da zarokê xwe? Yanî niha tu bi xwe xeyat bû, te terzî dikir. Erê wela xeyatî Te zarokê xwe elimand ser vî tiştî ya na? Xwedê zarokek min e elimî ser û ne kesek ji wan. Û ez bawer im kesek ji wan jî Didirûtin zanî zanî makîna me hebû be zanîbûn me ji xelkê re nedidirût ca me ji xwe re ê xwe me ê malê ji xwe re didirût e. Belê. Erê wela çek me kê zaroka ê digelabiyê zaroka em çê dikir ji ê me yî malê Belê. me didirût ji xwe re. Belê. Ya dê niha te li gund jî jiyan kir ne wilo? Li gund jî min didirût. Belê. Min li gund wadê ez çûm cem wan jî mekîna wan hebû min didirût ê wan wan nizanîbûn. Te wan jî neelimand? Zanîbûn ne wek me. Belê. Erê. Niha we ew jî dikir çandinî. Te tiştek nediçand li gundê xwe? Gundê me zadê me hebû, milkê me hebû. Belê. Hey hindikek wek herkê heftê heyşê dolim hew. Ê wekî din xidra fêkî. Na fêkî wan a tune bi gundê me çênabe. Ew çima çênabe? Çênabe kevira giş kevirin çênabe. Belê. Ji xwe ji navê wê xuya neyê. Gundê me ne xweş. Yanî no çawa Yanî wila ne wek aneka şînkayî mînkayî tune bû. Yanî ji ber giş kevir e. Ha giş kevir bû. Yanî çiqasî biçînî jî dernakeve. Bîr rê çênebûn. Belê. Xelkê kola derneket av. Belê. Ha. Û niha tişkî te wilo fikra te li ser çandiniyê wan jî tune ye. Yanî çandinî çiqasî ez bêjim paqijbûnek wê, îhtîmamek wê jî jêr lazim e. Ê erê ma lazim e hew nema av lê tune bû çênebû. Wextek wê jî heye. Belê. Di çandiniyê de. Erê ew jî wextek wê heye. Belê. Erê wê. Her tiştek bi wextê xwe. Jiyana te bi ya bor di nava malbatê de çawa bû? Wela em baş bûn. Baş bûn. Ê me ez baş bûm. Te jî got di nav malbatekê de hûn Em nav yanî eyar de bûn. Em gelek bûn e. Erê wele. We çawa jiyan dikir sibaha ne hûn giş bi hev re radibûn? Xwedê em giş bi hev re radibûn me taştê dixwar bi hev re me firavîn dixwar bi hev re. Belê. Em giş bi hev re bûn belê. Yanî kêfxweşî ane niha cana trûnanê tu nabêje xweziya bi ew rojê hanê çi xweş bûn em giş bi hev re rûdinê. Xwedê wê çaxê xweştir bû ji ana. Belê. Erê wele. Ana her yek bi xwe daketiye. Berê xweş bû, ana cew nexweş bûye, çî şer çêbûye, ev çî heye. Ma berê ji salê însanek nedimir. Belê. Ê ana rojê rojê bi niza çixwan de alem dimirin. Belê. Çixwan tê kuştin, ma ew berê ye. Na. Berê berê tiştek tune bû. Niha kulîna tê li vîna jî tune bû. Çi heya ber beşta. Ji min re behsa wan bik. Te çawa wilo çawa xwe qê wiha bû hûn wilo Me her sal me paqij dikirin, me vedikir û me digot vera li vînê me bigên ber beşta. Belê. Mêvanê we jî ekîd pir bûn, tim mêvan mêvan dihatin, pir bûn alem erê wele. Pir bûn. Çima tim dayik wilo hezkirina ji li vîna hey. Niha em hîna min neceribandî ev hesas cem çênebûyî ev şiir. Bes ê we yanî Ê berê ê berê kêfan dihatin ji li vîna re. Ana ev balîfê xwe pênc me çar taxim çêkir giş li vînê min î berê. Belê. Giş ê me firingek lê neda ê me î berê ne giş. Belê. Giş hiriya me bû. Ew jî xweşikir û baş in. Eh, me sê taxim. Jî tim dimînin. Layê min zewicî yek ji xwe re bir û me du taxim ji xwe re şiştin. Belê. Niha kî her keçek te jî her lawkek te jî li vînê wan li hal te ji wan re hazir Nebirin. Keskî li vî nebirin. Çima nebirin? Kes nexwestin. Te naxwazin jî. Nexwestin. Welle. Yani xweşbûyînek wê jî heye. Erê xwe li dibin. Dayik bi destê xwe çêkirî û di du zarokê Hinek zarokê me dibirin berê xelkê dibirin. Bes aneka na. Belê. Ê ana nema dibin. Nana çi layê xwe ewl didim zewican di ji xwe dilivîn birin ji malê. Belê. Ji cem me dibirin. Belê. Ê ana na nebirin. Belê. Ya dê tu bixwaz tişkî din jî bêji dawiya bernamcê me tiştek te hebe tu bixwaz bêji kerem bike. Yanî çi bêjim yanî. Silavek te ji hin kar hebe ji zarokekî te re tiştek te tu bixwaz bêji dema berê we kiribe te ji bîr Wela ana ka elhemdulillah tiştek tune yî û kêf kêfa me yî. Belê. Em dixwin û vedixwin jiyan xweş û em dixwin û vedixwin em radikevin li mal. Tiştek tune. Saeta te xweş bû ya Ew ew çîka berê çû ji qewla te ew zehmetiya berê. Belê niha giş rehetî çêbûye. Ana ca giş bûye rehetî. Karnî rehetî çêbûne. Erê welle. Belê. Xwedê berê ji qewla te me dew dikira me bî bêrî em diçûm me pez didot heya nîro me pez didot. Belê. Heya me xelas sîtire kevê mezin. Belê. Me tije şîr tanî. Erê taba wê hebû bes xweşbûnek wê jî hebû. Taba wê hebû jî xweş bû. Tabayê bi te'm bû. Erê welle xweş bû jî. Belê. Gedê saeta te xweş bi. Awa xweştir înşallah. Me jiyana te jî nas kir gelekî spas. Xezalê çi te ji wan av nanî? Me ana avê jî. Ava cemidî vexwe. Belê. Saeta te xweş bi. Çayê qehwe tiştek. Sax be. Gelek spas. Dîtina te bes e. Ahla û sehla. Sax be. Dayikên hêja û delal û guhdar û şopînerên me li gel dayika me jî xeleka me ji bona vê heftiya hanê bi dawî dibe, hêvîdar dikin wek kêliyên xweş û geş jî bi me re qedan dibe. Niha jî bi dawî dibe em ji we re dibêjin bi xatirê we.